Wê ji Hesekê mîvanekî me hebe, Beşar Emîn e, endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê PDKS lê diyar e înternet bi Hesekê re zêde ne baş e. Tê diçe qut dibe. Hat derênerê min dibêje mîvan hat. Biçim cem mîvanê xwe Kak Nuredîn. Biçim boş boş boş. Diçim Hesekê Beşar Emîn li gel min e endamê Polîtbüroya PDKS kek Beşar xêratî înternet ne baş e min hez kir nerîna te li ser vê daxuyaniya îtîlafê bizanibim. Hûn çi dibêjin? Silav û rêz ji te re kak Dilbixwîn û ji karmendê we re û ji guhdarê we re û ji kesê temaşevanê we. Bi nisbetî daxuyaniya Tîlafê em wek PDKS jî wek encûmen jî ne her tiştê me wek Tîlafê û ne em her gav wek Tîlafê dibêjin. Û berê jî Tîlaf esasen yanî ev ev danûstendina me û PYD danûstendina me û û Partiyê Yekîtiya Neştimanî Kurdî ew jê ne razî ne bêguman yanî ew da em me me pir cara ji wan gotî tiştê me yî taybet ê me ne nerînê me ê me ne mewqifê me helwesta me a me yê bi nisbetî meselê Kurdî xisûsiyetek me heye çi di danûstendina de û çi di daxuyaniyê vî rengî. Ev daxuyanî bi nisbetî îtîlafê Xuyay mewqifê wan e. Yani ev mewqifê wan wayî, nerînê wan wayî. Lê hûn beşek ji îtîlafê kak Beşar. Yani di neticeyê de di encamê de hûn beşekin ji vê îtîlafê. Yani bixwazî nexwazî di nava raya giştî ya Kurdî de jî daxuyaniyên bi vî rengî yên îtîlafê yani îmajeke ne baş, nerîneke ne baş li ser we jî çêdike weke encûmen. Na me bera xelk zanibin û birê miletê me giş jî zanin ne her tiştê me ne karê me mesalê me giş wek etîlaf dibêje em pê re yekser em pê re ji ji elif heta yê em pê re munsecimin na gelek tiştê me hene yani an em neketine hikûmeta tîlafê çekdarê me bi wan re tune ne ê tîlafê gelek meselê me hene em tê de em tê de nerînê me taybet in helwesta me taybet e û kar û xebata me jî tê taybet e yani me berê jî ev ji wan gotî tenê a me di warnî mueyen de meselê siyasî em bi nisbetî me wek encûmen wek PDKS Em mewqif siyasî em muaredê re ne heta îro ji ber heqa dewlet tişta muaredê girtiye heta anha yanî ev îtîlaf hetanî ana hîn ne Amerîkana ne tealifat dewlî xwe ji ber nekişandine. Gelek dewlet heta anha jî hîn jî piştgiriya wê dikin. Hîn jî ana mesela temsîla wê muaredê û temsîla wê jî muaredê re çil Cinêfê çil derê han. Fe em di nav vê meselê de ne ji aliyê in û em em di di opozisyonê de ne û em ji bo va mihefile hezir bibin, ji bo va kare hezir bibin, çi a lijna destûrî be, çi a heya tefawudê be, em pê re ne lê em ne bi mewqifê xwe bi temametî 100% em wek îtîlafê dinerin na. Baş e. Tiştê me yî taybet başka e. Baş e kek Beşar. Berî hûn çima ez vê vê pirsê dikim ji ber ku tu jî zanî ez jî zanim ku ev meseleya di nava Kurdan de li Rojavayê Kurdistanê bûye mijar bi rastî. Yanî daxuyaniyên îtîlafê tesîreke negatîf ne baş nerînî li we dike. Berî ku ev daxuyaniyên îtîlafê derkevin Hûn munaqeşe nakin, yanî hûn gotûbêj nakin. Hûn nikarin rê li ber wê yekê bigirin ku ev daxuyanî dernekevin? Ew pir cara dibê ne nabê, lê taliya talî mewqifê wan em zanin çi ne, em zanin mewqifê wan ê vî rengî be, derrînê wan em zanin wê vî rengî be. Yanî em têkev dawî jî em nikarin ji wan re bêjin ille hûn ê wek me bikin. Ew exlebî pirayê ew wek xwe dikin. Lê em jî wek xwe dikin. Wextê ew wek xwe dikin, em jî wek xwe dikin. Baş, hûn wek xwe dikin helwesta we li hemberî van êrişên wêran çi bû? Me beyan derxist navê encûmenê. Me derxist me helwesta encûmenê derxist û em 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 li tenişta em em li em me bi zelalî mewqifê xwe got em nisbetî ev şerê bûyê Lîskek muamerake ser Kurdistana me Sûriye. Heta belkî Kurdistana Iraqê li ser hikûmeta Iraqê kana çê bibe lîskek fireyî mewqifê me welew di beyanê bi wê firebûnê bi wê wuduhê nehatî lê em di nav xwe de munaqeşa me ji hev re yanî ev mesela hanê bi rastî jî em lê dinerin xeterîk mezin heye û em em anha jî tekez dikin yekrêzî yekhelwest ji me re wek Kurd ji me re yekrêzî yekhelwest bi rastî jî heta tarî darûrî ye gerek em karibin hevdu bigirin gerek em karibin vê meselê em nerînê me tê di yek bin ez bawerim ez bawerim ev mesela ha li cem li cem biraderê me yî din jî PYD qesedê wan mumkin e mewqif cem wan jî ne yek be. Yani bi delîl van ha mesela televizyona wan me gudarî dikir. Va berêz Mazlûm û kak Nêçîrvayî bi hev re rûniştin û der û tiştî wa bi delîl ki xeterek muşterek heye li vir jî li wir jî. Ve li cem me li cem me wextê Îran tiştekî dike wextê Îran mewa karna dike tiştê xerab di vî warî dike û pê re rijêmê Sûrî û pê re jî Heşd Şe'bî û pê re jî wextê ev dilivin û em zanin evana jî heta hedekî yanî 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 hinekî murahenata li ser PKK jî dikin. Di wir de tê bîra me re gelo PKK û qesede li vê derê yan PYD hinek jê gelek ne wek hev du difikirin ew jî ne wek hev du kar dikin ew jî xuyayî du nêrîn hene. Di meseleyê guftûgoya me yê mufawedatê me jî de wextê hinek hene di'erqilînin hinek jî hene dixwaze li ev mufawedat bimeşin delîlê ew jî du nerîn hene. Yani em rastî Di nava we de jî du nerîn tune ne kek Beşar. Yani mesela tenê di nava tenê wek encûmen na. Aha. Wek encûmen na. Aha. Aha. Yani hûn hûn xwe hema hûn kesê na. Aha. Bes Mumkin e ara hebin, mumkin e ara hebin. Lê tun li cem me hinek vê bikin, hinek vê bikin. Li cem me wa tune. Li cem me mumkin e anha ev civatekê de bin, ra'ya em ne weka heval nabe. Mumkin e ra'ya em ne weka heval nabe ya ra'ya hevalna ne wek a min be. Lê talî ra'ya pirayê ew a bi ser dikeve. Bes li cem me tune yek vê bike û yek a din bike. Baş e. Tu nal Hesekê, tu nal Hesekê van van vê hefta derbasbûyî de rastî yanî şerekî mezin li Hesekê çêbû, xelk koçber bûn, perîşan bûn, xelk DAIŞ'ê xwe xiste nava malan. Rewş we we dikaribûn ti alîkariyekê bikin ji xelkê re weke Encûmena Kurdî li Hesekê? Yan jî tiştekî. Wallah ji me nehat xwestin û ême jî ew imkanatê te dê bikaribin bi rastî şervanê me hene wek dê çekdarê me tune ne û ne ew ê te dî Di warê lojîstîkî de qesta min kek Beşar. Ne di warê eskerî de. Ne di warê eskerî de, di warê lojîstîkî de. Tişta ji me nehatî xwestin, ji me bê xwestin tiştê em karibin em ê em ê bikin hîn jî yanî. Ji me nehatî xwestin û em jî ew rengê ka û em ê karin çi bikin bi rastî ewaya jî li cem me yanî ewaya jî li cem me ne bes tenê tiştê me yî me karîbû mewqifê xwe yî siyasî nerînê xwe di nav milet de weke gilazim weke tê xwestin em bikin weke ev şuhedayek bûne em çûne em çûne cem xelkê wan em çûne cem Me dîtin kirine, me kar li vî warî me kirine. Em em bi dil û can bi rastî em vê meseleyê re em zanin xeterî, em zanin metirsî mezin heyî li ser me tev de, li ser me jî, li ser wan jî. Em zanin ev heya lîskeke, muamerake. Em zanin û para me herêma me tev de muhedded tê kerre. Yanî ji ber vê yekê bi rastî em ne ji bo wan û ne teatuf bi wan re, ji bo qediya xwe, ji bo miletê xwe, ji bo herêma me, xelkê me De xelkê me derin ew ê şehîd dikevin ma ma kî ne ew ê şehîd dikevin ew ê şehîd dikevin ê me ne ê xelkê me ne biraziyê me ne birê me ne lawê me ne merivê me ne dostê me ne lawê dostê me ne ma kî ne ji vî miletî ne ji vî xelkî ne. Mala te ava. Endamê Polîtbîroya PDKS'ê Beşar Emîn ji Hesekê mîvanê me.